گوری زانیاریین کل سر تورین جواکی بلا بونه بویر اما بیجب کرتایی وکه کو من بحث کر تو هورگلیین دن هنه گلود بویره ده و نها گیشتیه کودره. Tembaşevidar tejî baskir zarokekî Kurd ê 13 salî li dibistanekî İstanbolê rastê nijadperestiyê tê ji aliyê hevalên xwe yên li dibistanê rastê êrişên nijadperestiyê tên bi devkî tên bi fîzîkî qasê ku em dizanin êrişeke pêk nehatî lêbelê biryareke gelekî sosret tê dayîn ji bo zarokê Kurd ê 13 salî biryara qedexeya derketna derva tê dayîn û her wiha tevdîrê edlî tê dayîn yanî zarok her hefte wê biçî îmze jî bide lewra zarok bi tometa ku heqaret li al û nîşanên dewletê kiriye bi vê yekê tê tawanbarkirin. Niha ji dova me jî da li pê vê şopa vê meselê lewra nivîskara Rûda vê Cansel Tan li ser medya civakî li ser Twitterê vê yekê belav kir û piştî vê yekê jî me xwe gihand niha malbat naxwaze ku biaxive li ser vê mijarê naxwaz ji ber sedemên ewlehiyê lêbelê me xwe gihand parêzera malbatê parêzera malbatê jî Rûmeysa İlîter niha li gel me ye ew ê behsa vê bûyerê bike ew her wiha ev ciza wê ji vir û şunda prose wê çawa birêva biçe wê behsa vê yekê bike. Rûmeysa Hanım hoş geldiniz öncelikle yayınımıza. Şimdi dünden beri sosyal medyada bu konu tartışılıyor. Tam olarak ne oldu? Mijartên nîqaşkirin navaroka ve mijarê çi ew zarokên 13 salî çawa lê hatiye. Ez bi kurtasî bibêjim di dibistaneka seretayî zarokeke 13 salî û li pola heştan ew zarokê ku muwekîlê wî ji ber ku navê wî به کردیه دسته مهن روبریه نجات پرستیه بیاج برنامه جرا گفتن تا کردی تا نجمی تا کردکی پیسی جهتا نویدره و حتی جرا گفتن تروریست و ام بجن سفکاتی پیکرنه جبر ویجی زاروک ما ادی به روبریه دبستانی را گوتیه و روبریه دبستانی وان لحفظه آنیه گوتیه که ما اف مجار قدان دیگ بری در روزان دیسا نقاشک دنافرا هر زاروکان دا رودایه دیسا همان زاروکی جویرا گوتیا کرد پیست جهت نوی داره دویت نل وی داره و وینه آلا ترکیه نشان دایه گوتیا اف آلا ترکیه یا ما یا و نینه بنره فیر ببه و وی تحریک ریه و دوی آلوزیه ده و او زاروک دست خواهتی آلا کتیه خواره پشتی و زاروک دست چونه جم روبره دبستانه و روبرجی بانگی مالبات هر دو زاروکان کریه و جدایی کاوی زاروک نجات پرست را گوتیه که زاروک و نجات پرستیه دیگه و دایی کاوی انکار کریه گوتیه شکوسانی نه و گوتیه زاروک دن آلا ترکیه قطان دیه و زاروک که ترسیایه روبره دبستان آف دایه وی زاروکی مالبات جی گوتیه چما آوه دی وی اف تروریستن لودره چتکن و خبردانه پولیسان Polis aracı geliyor okula. Yani otomobila polisan te dibin dozgeriye hundikarın ve tişte bebejin. Ev tişteki asayiye gelo zarokeki biçuke ev dve jaliye pedagojik ve mirov binere jaliye hukuki ve mirov binere dravşaka ve sada yani gumanaka ev zarok bireve bibeze nine yani hatına otomobil polisan u bi avai ku vi zaroki bibin weka ku tawanaki zede kiribe jber kul çave havalin xada edi usa hat xuya kirin u ev net tiştekî yasayî durist e ve dere gelekî balkeşe zarok dibin şaxa zarokan pisat bin cem dozger لو داره دزگر جگاره دکشینه و نزدیک آلا ترکیه که و جرات بجت ترکی ما و لو داره بلاش دجین و قدخه در کتنا در و ددوی زاروکی و جزای امضای دیگه چه بجن هون پیش
ifade dozgeriye ji bo rapora zarok diçin nexweşxaneyê rapora ka vî zarokê me heye ku di xwendinê de zehmetiyan dikişîne vî awayî rapora ka wî heye tevê vê yekê jî di heman rojê de zarokê dibin nexweşxaneyê û rapora ku dê fehmkirina wî baş e ya xwendinê didin wî zarokî li gor rapora meha niha da ev tişt berova jî ye lê belê di rapora nû de dibêjin yani em bêjin lêkolîneke berbiçav nehatiye kirin û pişkînî nehatine kirin û ev rapor danê û ew şandine dadgeheya hiqûqê ya sulhê ev ne rast e di demekê de ku yani tegihîştina vî zarokî ya xwendinê cihê niqaş e li ser beyan û gotinên zarokê hemper wî vê tiştî dikin hûn weke parêzerê malbatê li wê derê amade bû li cem dozger malbata wî amade bû yani parêzerekî me din hevalê me beşdarî bûye pedagog li cem hebiye an nebiye psikolog na di dema ifade wergirtên de pedagog nebiye tevî ku belgeyeke berbiçav nebiye zarokekî 12-13 salî dê dema bê tohmetbarkirin û tawanbarkirin yani divê dibin çavdêriya pedagogekî de psikologekî de îfadeya wî bê wergirtin divê demê de jî ew zarokê ku giliyê vî zarokê jî kiriye divê dibin çavdêriya pedagog da îfadeya wê bêgirtin ev jî ne dijî hiqûqê ew ne yasaye dozger li ser çi bingehê vê cezayê dide dozger wiha tohmetbar dike ku sembolên dewletê sifikatif sembolê dewletê kiriye û serweriya dewletê bêrêzî kiriye li hemper serweriyên dewletê bi vê hincetê ew ceza dane vî zarokî lê zarok tiştekî wiha nekiriye ji xwe ev ala neqetandiye û navêtiye erdê û çi dîmen jî di vî warî da nîne tevî ku belgeyên berbiçav nîne li ser îfadeya zarokê din ev tohmetê li ser vî zarokî ferz dikin û cezayeka zêde didin hûn pêvajoya hiqûqî dê çawa bi rêva bibin û dê zarok perwerde xwe berdewam bike helbet em ê îtiraza xwe ya bo dadgehê bikin yani ji bo zarokekî ku temenê wî eqas biçûk ku biçe îmzayê bavê û ceza derketina derva lê hatiye sepandin cezayeka giran e gelek giran e ji bo zarokekî ku divî temenî dabe ew dê li ser psikolojiya wî jî bandorê bike û bi otomobîla polîsan hatiye birin hemû tişt dê bandorê li vê zarokî bike û ew wiha lê hatiye ku êdî demên dawî bi Kurdî neaxifiye ji axaftina Kurdî bi tirsiya ye û ev kiryarên dawî jî ku ceza li ser hatiye sepandin û bi otomobîla polîsan hatiye birin dê bandoreke zêdetir li bike û li mekteba xwe jî nikare berdewam bike herî dawî vî tiştî dixwazim bibêjim ew malbata wî zarokê ku nîjat perestî kiriye yani peywendiyên wanî siyasî hene ya nînin wê malbatê û malbata Kurd rûbiriyê gefekê biye an nebiye na niha gefek li ser wê malbatê nebiye lê em behsa malbateka wisa dikin ku li yani li dijî vexwarina avê ya wî zarokê Kurd derketine me peywendiyeke siyasî diyar nekiriye lê ji malbateka wiha ye ku dema ku zarok avê vedixwe dibêje ev zarok terorîst avê nebne bi temamî bi ser gotinên nîjatperestî wê zarokî ev bûyer heta vê derê hatiye li gel min niha parêzera malbata Kurd Rûmeysa Elîterebe û ji behsa vê meseleyê kir ew ê niha îtiraz li vê biryarê bidin lewra dozger baweyeke nehiqûqî biryara qedexeya derketina derva ji bo zarok dide û her wiha tevdîra edlî jî dide yani zarok wê her hefte biçe îmze jî bide wê prosê hiqûqî jî ji aliyê parêzera malbatê ve wê niha êdî bê te cîbcî kirin niha tişteka gelekî balkêş lewra êdî
نجات پرستی حتی دبستان سرطایی جی لترکیه داکتیه gelekî spas Ömer Sönmez tu ji bajarê Stenbolê